Temaşevanê hêja carekî din ev dem hemû demê we baş bernama me bernamekî din e. Ev bernama ku tiliya xwe nede têla bê têl bûyîn di vê bernameyê ve bi dawî dibe. Êdî em ê tiliya xwe didin ser nota û nota ça bikardin em ê ji wan nîşanî we bidin vir wêdatir. Lê ev dersa test a dawiyê ye. Sê testê me hebûn bi sê vîdyoya min çêkiribû vîdyoyên kurt di vîdyo. Ev ya herî dawî ye û têla la ye. Nota la ye. Nota la têla jorê. Min we re jî gotibû. Niha ev çawa tê lêxistinê ez tenê vê bêjim. Beriya ku hûn dîsa dest bi vê bikin û min guhdar bikin, pênc saniye bidin sekinandinê hûn bi xwe lê bixin. Ji ber ku we ders heta niha dîtiye. Hûn bi xwe lê bixin, temaşa bikin gelo hûn ê bikaribin vêya bi xwe lê bixin. Baş e. Pênc saniye ez disekinim, benda we hûn lê bixin. We lê xist gelo çawa bû? We zanîbû ne wisa, rehet bû ne wisa. Ji ber sedemê beriya niha ji we çi perwerdeyê dîtibe, dîtiye, dema we wana bi sîstem temaşa kiribe, hûn vêya dikarin rehet rehet lê bixin. Îjo ez lê bixim kanê ca şaştî di ku de heye an ji tune bûye. Ev ya nota la têla sisê. Bînekin ez dibêjim nota la têla sisê. Ez nabêjim têla sisê nota la. Ne? Nota la têla sisê. Numarê wan hene, navê wan hene, vana em hemû gotine di dersê pêş de. Kesê ku taze bê li bernamê dikare her destpêkê di numa yek heta vê numarê de temaşa bike kanêca bi rastî çawa hatiye jorî û çawa bi sîstematîk me ders daye. Daha baştir e mirov ortê de bibînin. Kesê nû jî hatiye ez bi xêr hatina wan dikim. Ez ê niha vê notê lêxim baş e. La nota nota la la têla sesê bê tilî girtin. Tilî tine. Baş e. Çawa tê lêxistin? Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Bi vî rengî lêxistin. Carekî di cembiya lê bixin. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Bi vî rengî lê bixistin. Daviya vê de jî ez ê ya dubare lê bixim, me sîstemek nû çêkirî dest pê kem bi kurtasî dibêjim. Paşê yê dubore ye, dubare di sê cara tekrar dikin. Hege hûn hîn bûne lazam nike hûn dubare temaşa bikin. Hege hûn hîn nebûne wê dubarê çend cara temaşa bikin. Vîdeoyê bînin serî xwe berdaviyê. Yanî bi vî şiklî em fikirîne ku dubare em têxin nav de ku hûn bikaribin ji dubarê jî gelek alîkarî bikin. Ema hege hûn fêr bûnin hûn dikarin dubare mêze nekin tenê vê mêze bikin û heta dersa pêyî tê benda wê dersê bin. Ez gelek spas dikim ku heta niha hûn bi me re bûn we wextê xwe ji bo me weqetand. Wextê we înşallah ji bo we xêr û xweşî be û xwe miqate bin û rojên xweş, rojên geş, rojên şahî em ji bo we dixwazin û hêvîdar in her kes serkeftî be. Eger keyfa we van bernameyê me tê bidin hevalên xwe bişînin dev dora bira her kesek ji van dersana fayde wergire. Pirsê we hebe hetmen ji bin komentera de pirsê xwe bikin çi zimanî dinivîsînin binivîsînin em bi xwe dikarin wî zimanana tercüme ya bi xwe ji wan zimanana dikarin bi xwe jî dizanin ji zimana. Pirsgirêk tune. Baş e? Hadî rojeke xweş were dixwazim. Baş. Ev ya nota la têla sisê. Bînekin ez dibêjim nota la têla sisê. Ez nabêjim têla sisê nota la. Ne? Nota la têla sisê. Numarê wan hene, navê wan hene, vana em hemû gotine di dersê pêş de. Kesê ku taze bê li bernamê dikare her destpêkê di numa yek heta vê numarê de temaşa bike kanêca bi rastî çawa hatiye jorî û çawa bi sîstematîk me ders daye. Daha baştir e mirov ortê de bibîne. Kesê nû jî hatiye ez bi xêr hatina wan dikim. Ez ê niha vê notê lêxim baş e. La nota. Nota la têla sesê bê tilî girtin. Tilî tine. Baş. Çawa tê lêxistin? Yek bi sê çar. Yek bi sê çar. Yek bi sê çar. Yek bi sê çar. Vî rengî lêxistin. Carekî di cembiya lê bixin. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Bi vî rengî lê dixistin. Daviya vê de jî ez ê ya dubare lê bixim, me sîstemek nû çêkirî dest pê kem bi kurtasî dibêjin. Paşê yê dubore ye, dubare di sê cara tekrar dike. Hege hûn hîn bûne lazam nike hûn dubare temaşa bikin. Hege hûn hîn nebûne wê dubarê çend cara temaşa bikin. Vîdeoyê bînin sêrî xwe berdaviyê. Yanî bi vî şiklî em fikirîne ku dubare em têxin nav da ku hûn bikaribin ji dubarê jî gelek alîkarî bikin. Ema hege hûn fêr bûnin hûn dikarin dubare mêze nekin tenê vê mêze bikin û heta dersa pêncî tê benda wê dersê bin. Ev ya nota la têla sesê. Bînekin ez dibêjim nota la têla sesê. Ez nabêjim têla sesê nota la. Ne? Nota la têla sesê. Numarê wan hene, navê wan hene, vana me hemû gotine di dersê pêş de. Kesê ku taze bê vê bernamê dikare her destpêkê di numa yek heta vê numarê de temaşa bike kanêca bi rastî çawa hatiye jorê û Ça bi sîstematîk me ders daye. Daha baştir e mirov o tê de bibîne. Kesê nû jî hatiye ez bi xêr hatina wan dikim. Ez ê niha vê notê lêxim baş e. La nota nota la la têla sesê bê tilî girtin. Tilî tine. Baş e. Çawa tê lêxistin? Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Vî rengî lêxistin. Carekî di cembiya lê bixin. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Yek, du, sê, çar. Bi vî rengî lê dixistin. Daviya vê de jî ez ê ya dubare lê bixim, me sîstemek nû çêkirî dest pê kem bi kurtasî dibêjin. Paşê yê dubore ye, dubare di sê cara tekrar dike. Hege hûn hîn bûne lazam nike hûn dubare temaşa bikin. Hege hûn hîn nebûne wê dubarê çend cara temaşa bikin. Vîdeoyê bînin sêrî xwe berdaviyê. Yanî bi vî şiklî em fikirîne ku dubare em têxin nav da ku hûn bikaribin ji dubarê jî gelek alîkarî bikin. Ema hege hûn fêr bûnin hûn dikarin dubare mêze nekin tenê vê mêze bikin û heta dersa pêncî tê benda wê dersê bin.